Belê temaşevanê ja li ser rewşa Rojavayê Kurdistanê ez ê berê xwe bidim mêvanê xwe ku li vir li stûdyo bi me re amade ye Doktor Tarê Xêrkî cîgirê Serokê Şepêla Azadiya Kurdistanî. Dem baş Doktor. Dem baş serçava. Doktor ez ê ji serê kanê dest pê bikim ku ev e çend roj in careke dikeve bin destê Qesidê de, careke dikeve bin destê artêşa Tirkiyê û grûpên çekdar de. Agahiyên nû derbarê serê kaniyê gelo ew bajar wê di bin destê kê de be? Belê. Wek em dizanin ev êrîşa li ser Tirkiyê hatî li ser li herêma Rojavayê Kurdistan Kurdistana Sûriyê hatî êrîşkirin ew bi planekî bi rêkeftinekî navbera Amerîka û navbera Amerîka û Tirka ji layekî ji layekî tefahumek tefahumek navbera Tirkiye û dewletên Îran û Rûsya wan bi rêkeftina Esîtana. Ev ji encamên vê rêkeftinê bû ev Ev proje bi navê proja Herêma Aram ya Tirkiye bas dikir çendî kîlometr dirêjayî û bi firabûna wê. Bêguman wek ev derencamê vê êrişê mesele leşkerî wek hat tê xuyakirin Serêkaniyê û Girê Spî evanay eger rojek di dosê gorî plana leşkerî hatî danîn Tirkiye wê derbas bibe yani. Eger em bijin di gorî Ev wekû qonaxa yekem ji herêma aram e. Belê. Wekû wekû qonaxa yekê yekem ji herêma aram wê dest pê bike. Herêma qonaxê du do siya jî he gorî plana hatî nexşedanîn ji vê projeyê re. Di nêrîna min ev wê Serêkaniyê jî û Girê Spî jî wê bikeve destê artêşa Tirkiyê de. Baş e eger em vegerin rêkeftinên Herêma Aram qonaxa duyem û siyem heye. Ew qonax wê kengî dest pê bikin? Ev dikarî bêjî ev xelfel kewalîs gorî rêkeftina ev dewletên zûlhêz evên derfet dayî Tirkiyê. Ew zêdetir beg zanyarî wa pitir hene bi cedwela zemenî ya ji vê operasyonê re li ser Serêkaniyê û ser herêma Kurdistana Sûriyê cedwela wê zemenî em bêjin belgê her yek heger piştî vê derbasbûna wa bi Serêkanî û Girê Spî tê xuyakirin belgê demekî bê rawestandin û dubare êrîş bê ser herêmên dî xuya belgî ser sê qonaxa derbas bibe yani. Yani tiştê ku Serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan her car tekez û dubare dike ew tişt wê here serî yani dawîn daxuyanî ew bû ku ji Minbicê heta bi Dêrikê ew ê kontrol bike. Ew tişt wê here serî. Belê, belê Tirkiye yani Recep Tayyip Erdogan beşkere dibêje, bêje ez sor im yani israra wî li ser he ev proje proje herêma aram cîbecî bibe. Yani wê paşgês nebit yani wê paş de nevegere ev ev hingava wa danî çendê bêjin haziriyê leşkerî lojistî jê re hatiye kirin bi têgihiştinekî siyasî ê navbera wa û va dewletên ha manî ziman ev ev proje wê biçe ser yani. Baş e. Eger em behsa daxuyaniya Erdogan bikin dibêje ku herêma aram ava kiriye. Îro ragihand piştî ku şer û pevçûnên di navbera em bêjin gundên Girê Spî û Serêkaniyê de got herêma aram ava kiriye. Ew behsa kîjan herêmê dike? Mebesta wî ji herêma aram ew cihê leşkerê Tirk derbas dibe yani. Ew li ew artêşa niştîmanî ya bi ser opozîsyona Sûrî ve. Mebesta wî ew gund û bajarê daxil dibe wek şar jî wek Girê Spî û ew herêmê derbas dibe yani. Lê heta niha bi nîrem mesele destpêk e yani. Destpêka operasyonê hê Tiştek nehatiye encamdan. Encamdan bi navê herêma ji ber gorî gorî vê planê wê koçberên Sûriyê niştecihên Tirkiyê bîne derbasî herêmên Kurdistanê bike yani ev nîram de hê destpêk e nikarin bêjî hatiye ew kirin heger ragandinê em bijin tesrîhatnê elamî ne zêdetir ji bo cehda Tirkî razîbûna cehda Kurdî û Tirkî li Tirkiye û hem layenên dijber yê dijberî vê operasyonê li Tirkiye de. Baş e. Rêkeftina rejîmê bi Qesedê re hûn çawa dibînin? Cihê daxê ye yanî em bên debwa Qesedê du hilbijartin li pêşiya xwe teng kiribû. Yek hilbijartin ya divê biçe berê xwe bide Şamê. Li xuyayî bû yanî wek em dizanin destpêka. Yani ev şoreşa hat encamdan destpêka şoreşa Sûriyê. Yani rêkeftinek hebû nav têgihiştine hebû tefa tefahumek hebû navbera rejîmê û qesedê de beşke bil nihenî bû şiklekî nihenî bû. Lê xuya di vê operasyonê de ew rêkeftin eşkere bû. Yani hêdî dema em bêjin nihenî û sirrî hatiye ev yek hilbijartin pêşiyê bû Eşkere ew kir. Hilbijartina duda pêşiyê bê hilbijartina me em bêjin mala Kurdî û bereya bereya Kurdistanî. Ev hilbijartin jî pêşiyê bû veg ev bi wereqeyek bi hêz bû bi destê qesedê de bihatiya vegera hadîna Kurdistanî vegera nav navxweyî rewşa mala Kurdî wê encamê baştir biya li ser gelek em bêjin Esîda. Lê hilbijartina xwe ya yekê hilbijart berê xwe da Şamê. Ew jî nêrîna min wê ne çareseriyekî dawî bê en jê re. Eger emrê wê dirêj bike rêkeftin an wê tu guhertinên bêjin realîzm neyêxit di rewşê de. Baş e fişarên navdewletî em zanin ku gelek alî ev yek şermezar kirin êrîşa Tirkiyê. Ew ê li ser erdê çi biguherîne? Heta niha em bêjin rewşa îro ev operasyona li ser Kurdistanê heta niha tenê çarçêwa em bêjin nerazîbûn wek çend dewlet wek hêza civaka navdewletî nerazîbûna xwe nîşan dan lê wek biryar wek biryarekî dijî vê operasyon bê taybet li Encûmena Ewlehî nehatiye danîn. Ji bo vê kê tu dibînî wê tu encamê heta niha wê tu encamê em bêjin li ser erdê bê meşandin tu encamê wê nebe. Baş e derfet li pîşiya Kurdan mane ku çareyekê bibînin yan ji destê Kurdan derket û gihîşte destê aliyê navdewletî û rêkeftinên nehînî. Bi nêrîna min rewşa Sûrî bi giştî û taybet Rojavayê Kurdistanê jî bi rewşek em bijin gelek aloz e. Biryara Sûrî bi giştî û taybet jî Kurdistana Sûriyê ne destê me Kurda de. Heger me wekû tevgera siyasî bi giştî me bika projeyekî rizgarî niştîmanî me terh bike di hemû mehafilê duwelî de wê baştir bûa bikariya wek Kê bijin pirsgirêka Kurd cuda bikirin pirsgirêka Sûriya em bijin ew pirsgirêka Sûrî li gel rejîmê me pirsgirêka Kurd bi îtîbar yek pirsgirêkê herî kevn heta îro em bijin çareserî jê re nehate dîtin. Baş divê Kurd çi bikin? Dawîn pirsyar ew e. Divê Kurd çi bikin di vê dema hestiyar de? Kurd divê di asta diplomasî de karê xwe baş yanî tev Tevgerekî diplomasiyê li ser asta navdewletî bê levandin û ya dudê jî em bêjin vegerên piştgiriyekî hêzên Kurdistanî em bêjin merceya Kurdistanî û taybet cenabê serok dikare rolekî dîrokî di vê pirsgirêka çarenivîs de bibîne. Baş. Doktor Tariq Xêrkî gelek spas ku tu cîgirê Serokê Şepêla Azadiya Kurdistanê gelek spas ji bo beşdarbûna te.